Belê temaşana bînerên ev dem û hemû demên baş be. Îroj li bajarê Dêrikê Rêveberiya Dibistanan di çarçova Seferberiya Rojavayê Kurdistanê de xwarinê ji bo hêzên leşkerî û birîndarên şer amade dikin. Em niha hatine serdana we li komînê ku mamosteyên zimanê Kurdî li bajarê Dêrikê dimînin. Xwarinê ji bo hêzên Kurdî her wekî birîndarên şer amade dikin. Ev dîmenên rasterast ji komîna mamosteyan e. Mamosteyên bajarê Dêrikê îro di çarçoveya Seferberiya Rojavayê Kurdistanê de xwarinê ji bo hêzên leşkerî amade dikin. Yanî xwarinê wan jî rastî kutligin, selmûsegin, mirov dikare bêje tirşigin, birincin ji bo hêzên leşkerî, ji bo birîndaran amade dikin. Yanîn wek mamosteyên zimanê Kurdî wîn îro xwarinê ji bo hêzên leşkerî amade dikin. Wîn çi peyamê didin, wîn îro çi xwarinê û çi xwarinê amade dikin? Erê, ser çava, ser çava qeneta ronahî. Em em xwarinê ji xwe ji şervanê xwe re çêdikin û em çi ji ber şervanê xwe bikin em ne poşman em rihê xwe berwa didin. Em ji baweriya me ewil jî bi hêza me heye û em heta roja emrê me heyîn bi hêza xwe re û înşellah em serkeftî ne. Heta û em kutlika dikin şamiro em ji birîndarê xwe re çêdikin û em şîfaya acil ji wan dixwazin înşellah û ew serkeftin ji hevalê xwe re dixwazin. Gelek spas, gelek spas. Belê bînerê me peyama mamosteyên bajarê Dêrekê, mamosteyên zimanê Kurdî bi vî rengî ne dibêjin em ê her tim palpişt bin ji hêzên xwe re. Em dixwazin peyama hevseroka dibistanan li bajarê Dêrekê birêz Yasmîn jî em peyama wê bigirin. Ew jî îro hatiye di çarçova vê seferberiyê de xwarinê ji bo hêzên leşkerî amade dike. Em dixwazin peyama wê bigirin. Enî mamoste dema we baş be wek me niha jî anî ser ziman û wek em bijin mamosteyên zimanê Kurdî li bajarê Dêrekê di çarçova seferberî de xwarinê ji bo hêzên Kurdî amade dikin. Yanî mamosteyên zimanê Kurdî bi vê însiyatîfê dixwazin çi peyamê bidin? Dem baş were jî û ji hemû temaşevanên Ronahî TV re. Ji xwe em wek mamosteyên vê civakê wek şaneyekî sereke di civakê de me ew berpirsyarî li ser milê xwe dît ku em piştgiriya şervanên xwe bikin tevî vê pêvajoyê bibin. Li gora taqat û derfetên xwe çawa ku îro şervanê me di çeperan de li ber xwe didin, çawa ku xakê diparêzin em jî me dît ku ew berpirsyartî me ser milê xwe dît ku em jî Piştgiriya vê hêzê bigirin. Mîrasê şehîdan e, mîrasê wan şervanê ku di çeparan ber xwe didin. Em jî bi were dibê em bi were ne, pişta we ne, mil bi mil bi were ne. Rastî jî ji destpêkê ve mamoste roja destpêkê ve vê alîkariyê pêşkêş dikin bê teredût hem ji bo birîndaran hem ji bo şervanan û çi kêliya ku bê hazir ku bê xwestin jî em ji her tiştî re hazir in. Gelek spas, gelek spas. Belê bînerê me peyama hevseroka Dibistanan li bajarê Dêrikê birêz Yasmîn jî bi vî rengî re dibêjin di vê demê de erkê me yê exlaqî ye, erkê me yê neteweyî ye ku em di her alî de piştgiriyê bidin hêzên xwe yê Kurdî çi ji aliyê meş û mîting û çalakiyan de be çi ji aliyê amadekirina xwarinê ji bo hêzên leşkerî de be. Ji xwe di van kêliyan de xwarinê ji bo hêzên leşkerî amade dikin da ku li ser wa belav bikin.